Pitir ji du sala ye ev kes e çaverêya kes û karên xwe dikin û di niha de jî. Beşekê ji van kesan mizgîniya rizgarbûna kes û karên wan gehiştiyê. Êdî hin kes ji çaverêkirinê xilas dibin û di baweşa wan kesan de ne yên ku di destê DAIŞ'ê de rizgar bûy. Lê hin kes jî hêşta mayne çaverê. Mîna vê deykê ku yek ji kiçên wê rizgar bûye û du jî di destên DAIŞ'ê de mayne. Sê keçên min girtîne hemû yekê 12 sal in yekê 13 sal in eva mezin in ho hatiye bi Xwedê min gelekê bi kêf in lê bi Xwedê çima ji ber wan dilê me herî miriye. Min gelekê Kurdistanê serbilind in me dive hema vanê qiseyê ji desta xelas kirin û bes e me tiştekî dî navê. Ev kiçe jî ku rizgarbûyên destê DAIŞ'ê ne rojên digel DAIŞ'ê bi tirs û ezab wesif dikin. Em belengaz kirin. Keçika kiçik 12 sal in hemrê wê. Kiçikok em tiştekî jî nizanin. Adî 13 sal in em tiştekî jî nizanin. Ne dipeyivin, ne telefonekê, ne tiştekî, em tiştekî jî nizanin. Me tiştekî jê dixwe nezanî û gelek jê qut kirin. Teamula we çawa bû digel hewe de? Xwedê pa pîs bûn ji me re lê elf elhemdullah madem pêşmerga me ve rabûn û eşayîş me ve hat û me rojê dixwe bi tirs hemû derbas kirin û hemû bi edab derbas kirin û elhemdullah em hatin. Berpirsê Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyan jî li Duhokê dibêjîtin, Me zanyarî li ser wan kesên dî jî hene yên ku di destê DAIŞ'ê de û di dahatî de em ê wan kesan jî rizgar bikin. Spas bo Xwedê îro jimareke dî ji wan kes û karê dima hatine rizgarkirin ji destê terorîstê DAIŞ. Taban ew şik bi hewl û bizaveke berdewam ya nivîsîngeha me bi tensîq li gel dam û dezgehê emniyet hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî ê Duhokê. Spas bo asayîşa Duhokê, spas bo parastinê, spas bo dam û dezgehê hizbî wan ku bi rastî şev û roj digel me dikene yek da ku em qarîn wan kes û karê dibe ji destê tîrorîsta xilas. Pêzanînê ê baş me li ser wan kes û karê xwe me wê teyn ku ew kes û karê me em zanîn wê li kê derê ku ve çin kewa diben. Beriya pitir ji du salan DAIŞ'ê dest bi ser qeza Şingalê de girtin û çendîn kes kuştin û çendîn kesên din jî desteser kirin ku ta niha jî nêzî 3600 kesan di destê DAIŞ'ê de ne û heya niha jî pitir ji 2800 kesan hatîne rizgarkirin. Dawî car jî ev ên ku niha de têne dîtin ku hejmara wan 18 kes in hatîne rizgarkirin û di baweşa kes û karên xwe de ne. Abdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.